Selamun aleykum. Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi tenduristî bimînin, bi azatî bimînin, bi aramî bimînin înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya tenduristiyê îro teqê sîngê de ya. Sîng ya zilam jî ya pîrek jî. Sîng xwe teala tiştekî wilo afirandiya sînga însanî yanî bi xwe ser weke kaînatekê ya, tiştekî ecêb a, weke fabrîqekê ya. Zilam pîrek ferq nakî. Bes tiştine pîreka cuda hena. Çi ya? Cudatiya sînga pîreka şîr a. Pîrek wextê ku jin wextê ku diwelidin ew damarê xwînê û sinir xwarina ku dixwin diguvêşin şîr çêdikin didine sînga jinê bûyha wî jin jî didî zarokê, zarokê pê xwedî dikî heta ku zarok mezin dibî. Sîng ji jinê re parçekî şîr a. Şîr jê tê dotin. Şîrê dayikê piştî ku doxum kir bi xwarina re xwarinê ku dixwî wa xwarina dihelênî heta ku tê emrekî pişranê Ew xwarinê hana di damara re, di sinira re, di dewrana re wilo ew diçin û bûyha wî ew sîng û damarê wê na wîtamîna û mînerala û xwarinê ku bi kêr bên ê bi kêr neyên hemûçkî ji hev diveqetênî û xwarinê gelekî bi qîmet bi ew jî dikî şîr wilo didî sînga jinê. Wextê ku di sîngê de wextê ku di sîngê de şîr zêde hebî di sînga jina de sîng hebî laktasyon jê çêdibî. Laktasyon çi ye? Laktasyon ev e, çi mexlûqê mê hebî yanî însan bî heywan bî piştî wîladetê doxumê di sînga wana de weka Ev qaşûlê pîvaza zerê qaşûlê pîvaza heya. A tiştekî wilo heya şîr dipalênî û şîr didoşî a û bi wî şîrî zarokê xwe, çêlîkê xwe xwedî dikî jê re tê gotin laktasyon. Belê. Xwîna baş û şîrê baş ji hevdu dineqênî xwîn û şîr Ji hevdu belatkî xwîn didî damara, şîr jî didî çi didî sîngê. Ez ê vê jî ji we re bêjim, tiştê ku şîrê pîreka zêde bikî, ew tişt semenê zilama jî zêde dikî. Xwarin bî çi bî. Tiştê ku şîrê pîreka kêm bikî, semenê zilama jî tê dikî, kêm dikî. Semen yanî Avaway mêraniyê kêm dikî ya jî zêde dikî. Pîrek wextê ku şîrê wan zehf çê dibî, zehf çê dibî çi dibî sînga wan duwarimî û têşî, têşî. Wextê ev tiştêya berdewam bikî dibî sebebê gelek nexweşiya. Carna heya pîrek ku bi hemil nebin jî kê dîsanê şîr singê wa de çêdibin. Zarokê nêr dahî hinek jê ne hemû zarokê nêr dahî hinek ji wan a wextê têna ber kamilbûnê ve şîr di sînga wa de tê hev çêdibî. Ev êna jî kê zanibin. Bêje ji bonî ev sîngê hana wextê ku mesele zêde bî pîrek tehlîka xwe jê bibînî biwarimî ê êş bikeviyê ji çi çêdibî wê çilo çêbî ez ê vê ji we re bêjim. Devera zehf ziwa bî yanî ne hişk bî nem lê nebî ew dibî sebebê qutkirina şîr. Germa zêda, serma zêda evana dibin sebebê ku şîr bê qutkirin. A. Wextê rewşeke wilo çêbû, rewşeke wilo çêbû yanî zilam bî pîrek bî mesela pîrek Carna hin jê keçik jî kê şîr sîngê wa de ew çêdibî, şîr çêdibî. Tiştekê wilo çêbû wê çi bikin? Bera ti carî neçine hemama. Deverê zehf germ nemîn. Û dermanê tixtora jî berbixwin û hinek bitkî hene Baha bitkî hene ew bitkî min gelek cara di gelek vîdyoya de min got va bitkî bitkiyajikê bera bixwin hem wê sînga wa rehet bî hem mesela zarokê nêr bin ew ê wî şîrê di sînga wa de bela dikî nahêlî çê jî bibî û jin jî kê wilo nahêlî şîrê zêde di sînga wa de çê bibî û sînga wa nawerimî û ê jî kê çênabî. Carna jê jî di sîngê de şîr disekinî, dicemidî. Şîr di sînga zilama de dicemidî, mîqrob digirî, bêmrêsayî çêdibî, ne bi dohtinê ne bi mijana zaroka şîr ji sîngê nayê. Ew çi ye? Ez ê vê jî ji we re bêjim. Ew wê çaxê siqintîke mezin e, zehmetîke mezin e, ha ji wê durmê hebe. Ha ji vê rewşê hebin. Di durumke wilo de tiştê germ deyne serê. Nefelê dey nefel. Nefelê deyne serê. Wilo xwe bi ser tiştê kelandî de bigirin bera hilma avê bi ser we dibe. Mesela nana bikelênin xwe di ser re bigirin bera hilma wê werî wa belê. Û û tiştê germ jî deyne ser sînga xwe. Ji xeynî wêna Guhdarên hêja ji sîngê re aqût heya û apese hene. Aqût û apese, aqût halo ya nexweşîka anîden ji ber xwe ve li însana peyde dibî û Û cihê xwe digirî. Zû bi zû rehet nabî, bela xwe ji însanî venakî. Belê. Û pêş ve diçî. Ew navê wê na Aquta Apesa. Apesa jî ev a. Ewilî weke hebikî diwarimî, piştre weke avê, carna weke edabê di bin çerm de çêdibî û pîrek ji ber ta digirin, têşin a ew çermê wilo çermê sînga wana sor dibî, îltîhab digirî û ji ber ta jî digirin. Ew dormê wilo gereka herin textora. Hîç nesekinin, sebir nekin. Di dormê wilo de dermanê li gorî va hena û baharat jî hena, bitkî jî hena, karin wana pêk bênin. Ema vê jî zanibin durum ne wilo got sînga însan de çêbû, Îhtîmaleka mezin heye Xwedê me ro bistirênî ku ew yanî wextê wilo dora sîngey wilo îda bigirî hebikî bibî paqdeqon ku îhtîmala dûrim ke wilo bî îhtîmala wê qansêrê jî heye ha ji vê jî kê ha ji vê jî kê hebin. Dûrimeke cidî ye. Wextê dûrim ke wilo çêbû guhdarên hêja kerewîzê kerewîs. Kerewîs ji ber ku li Kurdistanê nîna em rastî ji hev dû re bêjin niha çêdibî çênabî nizanim navê wê na kerewîz e yanî bi kurmancî jî kerewîz e. Li nav li Anadolê wa dera heya bi giranî tovê kerewîzê û papatya. Papatya wilo pansuman bikin deyne ser ew ji sîngê re gelekî baş e rehet dikî. Carna jê jî kê guhdarên hêja sînga însan sînga însan hişk dibî ew bezê di nava wê na da mezin dibî sîng yanî sînga jina zêde zêde mezin dibî a bi giranî jî kê wextê ku digihine dema balixbûnê wilo li watê ser hişk dibî sert dibî wê çaxê a pansumana li gorî wê na pêwîst a. Car heye jî kê emeliya jî kê jê re pêwîst bibî zanibin. Zanibin. Yanî netîce de ez halo bêjim Xwedê Teala kêmasiya pijîka nekî. Xwedê me hewceyî wan nekî. Me li devê deriyê nexweşxana Me we teva şepirze perîşan nekî, lê belê Xwedê kêmasiya wa jî nedî, mesela textorê taybetiyê bi sînga hene. Zanê gazin ji newewilo çêbûn ew bikin. Zanê bal wa veherin. Belê. Wextê nexweşiyê wilo çêbûn, şîr tê de hişk bû, nehte xwarê, nehta dohtin, zarokê nikarîbû bimijî ya jî bimijî jî neyê devê wî na, dormê wilo çêbûn herin textorê sîngê ê cerahî. Nizanî. Ulesyon neqroz jî çêdibî. Carna neqroz çi ya? Di sîngê de parçeyên goşt dimirin, pûç dibî. Pûç dibî. Fealiyetê nabînin. Wextê ku fealiyetê nebînin di hundir wê sîngê de xwîn û û yanî tevgeriya xwîn û şîrî jê çênabî a xwîn û şîrê ku wa parçê mirî derbas bikî jî ew jî di sîngê de hişk dibin, diwerimin, dibî derd û dibî elem. Zanê ev ê na jî kê zanibin a. Ev jî kê bi pansumana li gorî wê na tê tedawîkirin. Mesela weke çi beriya na me got weke kerewîzê, papatya û li hûr dikin, germ dikin, dideyne serê gazgazkê hûr dikin, dideyne serê ji te re bêjim niha ne li bîra min a yanî gelek biharatê ku wêna rehet bikin hene ez wê ji we re bêjim. Sînga însan Sînga însan keç bî xort bî ferq nakî law bî keç bî wextê zêde mezin bibî win bixwazin wê mezinatiya wê na asteng bikin û nehêlin mezin bibî. Hûn ê çi bikin? Zêde neçin hemama. Neçin hemama. Dermanê li gorî wana pêk bênin, bixwin. Belê. Û weka geyayê kaskaskê tolikê, lovikê. Va geyayê wilo wilo qenc bikutin sîrê jî nav de qenc bikutin deyne serê wê wa men'a wê wilo daleqandinê mezinatiyê wê bikin. Guhdarên hêja nexweşiyê sîngê ji zilama re jî ji jina re jî gelekî girîng in. Gelekî ha ji tenduristiya xwe hebin. Ji mirinê netirsin bes ji nexweşiyê bitirsin. Di heydê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî û tenduristî bimînin înşallah.